Tevî nekûkî û astangiyan derbarê xwendin û xwendekaran di her dem û demekê de kêşeyên ku ji encamên destwerdana pêdê û nerazîbûna rejimê derdikevin holê. Zanîngeha Firatê ya Hesekê karê xwe cardî berdewam dike û dema pêşkêşkirina beşê duwem ji ezmûnan radigihîne. Beşê zanîngeha Firatê li Hesekê roja 29 Eylûnê wekû roja pêşkêşkirina beşê duwem yên ezmûnan ango yên temamkirinê yê taybet bi xwendekarên salên dawî lê kulîjên Hesekê û ragihand ku ji 29 ta 5 meha dihan dê berdewam bikin. Ev yek hat piştî ku beşê zanîngehê hemû encamên kulîjan û hejmara xwendekarên ku ji mafên wan e wan ezmûnan pêşkêş bikin derbarê wê yekê lîsteyek belav kir. Diktor Necm Elhemîdî rêveberê şaxê zanîngehê yê ser rejima Sûriyê ve daxuyanî ku her yek ji xwendekarên sala dawî û xwendekarên xwendina vekirî ango yên nefermî ezmûnên wan di heman demê de werin pêşkêşkirin û amaje wê yekê kir ku dê hemû tedabîrên pêwîst bo serkeftina wan ezmûnan li hemî kulîjan werin dabînkirin. Li gorî ku Elhemîdî belav kiriye, hejmara xwendekarên derçûyên asa navendî û ya giştî beşê zanistî ku li navendên kulîja Mafnasiyê û Ebî Dir Elfeqarî xwe tomar kirine gihiştiye 2200 xwendekarî. Her wiha xwendekarên beşê wêjeyî hejmara wan 1072 xwendekar e ji xort û kaçan ku xwe tomar kirine da ku ezmûnên xwe pêşkêş bikin. Di meha borî de ji ber hin nakûkiyan navbera pêdê û rejimê destwerdana pêdê di zanîngehê de 20 rojan hate girtin. Piştî derdora 20 rojan ji girtinê careke din kulîjên zanîngeha Hesekê bi temamî hatin vekirin. Rêveberê navenda îzge û televîzyona rejimê li Hesekê Fadil Hemada li ser rûpelaya xwe ya Facebookê de duê demê de belav kirbû ku roja şemiyê 8 Eylûnê wê hemû peymangeh kulîjên zanîngeha Firatê li Hesekê werin vekirin. Navborî vekirina wan kulîjan vegeriyand bû ji bo sifikirina mandîbûna rêyan ji bo xwendekaran û ji bo belavbûna xwendinê. Di her dem û demekê de pêdê û rejim problemekê derdixin holê û encamên wê problemê tenê di serê welatiyan re derdikeve. Di vê dema dawî de jî behsa xwendin û proseya xwendinê hat kirin, rejimê jî li jêr wê bihaneyê. Ji roja 20 Tebaxê ve hemû kulîjên zanîngeha Firatê li Hesekê girtibûn. Beriyan Hacî gelek caran ji ber drustkirina nakûkiyan navbera pêdê û rejimê bi taybet di demên pêşkêşkirina ezmûnan de derdiketin û dema ezmûnan dihat paşxistin. Ziyandar tenê xwendekar bûn. Piştî wê yekê dîsan rejim û pêdê li hev dikin û kulîjên Hesekê vedibin. Li gorî şovekaran ku girtin û vekirina kulîjan li Hesekê xelekeke dine ji zincîra şanoyên rejim û pêdê ku li Şamê bi hev re diciviyan hemahengî ta radeyeke bilind navbera her du aliyan de heye. Di heman demê de li cih cihan kêşeyan peyda dikin da ku ji welatiyan re bêjin ku nakûkî navbera her du aliyan de hene. Pêdê destdaniya ser piraniya dibistanên Rojavayê Kurdistanê û rêbazên xwe daxistina wan dibistanan ew rêbaz û proseya xwendinê ya pêdê ji aliyê rêbaznas û aliyên siyasî ve bi aîdîolojikî û nepisporiya mamosteyan tê tomatbar kirin û ji ber wê yekê bi hezaran malbatên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ji ber xwendina zarokên xwe koçber bûne.